Beşê 5 Gelo Öcalan hespê Trovayê ye? Hinek kes mîtolojî, efsane û çîrokan pêkenok û derveyî rastiyê dibînin. Dibe ku hemû ew bûyerên diêne behskirin ne rast bin. Lê ji bo em îro raboriya xwe fêm bikin, pêwîst e mirov mîtolojî û efsaneyê fêhm bike. Wekî çîroka Trovaya tê de behsa eşqa Parîs û Helenê dike. Homeros di vê pirtûka xwe de bi nav û deng Îlyada de behsa jiyandeyên di nava Trova de anku eşqê, îxanetê, Dostîniyê, şerê desthilatê, fetih û standina kerhê dike. Fermandarê Akahiyan yê jîr Odysseus ji bo ku Trova dagir bike bi salan çendîn car xwe lê ceriband lê nikarî bistîne. Tê gihişt ku ew ji derve nikare bircan xira bike û kelhê bistîne. Tê digihe ku yek rêka standina kelha Trova heye. Ew jî di nava kelhê bi xwe de ye. Ji bo vê pîlana xwe hespekî mezin ji texta tête çêkirin. Ew û çend leşkerên xwe yên jîr di nava vî hespê de xwe diveşêrin. Artêşa ew ya binketî bi taktîk şûnda vedikişe. Siwarî belema dibin û diçin. Leşkerekî xwe li gel hespê dihêle. Ew leşker ji xelkê Trova re dibêje, Ev hespe pîroz e. Xelkê Trova bi kelecanekê we dizanin ku tiştekî pîroz dest xwe xistiye û wî hespê dibe nava xelhê de. Bi şev dest bi pîrozbahiyên serkeftina xwe dikin. Di vê navberê de fermandarê Akayan Odysseus leşkerên wî jî di nava hespê derdikevin û kelhê ji nav de dagir dikin. Belê di huner û siyaset û şerî de ev tektîk pir caran hatiye ceribandin. Bi taybet li ser me Kurdan jî ev tektîk gelek caran hatiye bikaranîn. Hespê Trova yê dewleta Tirk di sedsala 21an de Abdullah Öcalan e. Peywendiyên stratejîkî di navbera Abdullah Öcalan û dewleta Tirk de heya roja me ya îro jî berdewam in. Ger em çalakî û gotinên Abdullah Öcalan yên piştî 1999 li vir de lêkolîn bikin dê wê encamê pir zelal bibînin. Öcalan ji bo ku gelê Kurd netewebûna xwe ava neke ketiye di nava xebatekî pir berfireh de. Tiştê herî girîng jî ew e ku di qada fikrî de sîstema ramana Kurd şolî û nezelal kiriye. Gotin çekekî pir mezin e. Öcalan û dewleta Tirk weke endazyarê civakê ji bo Kurdan hindek peyvên nû xuliqandin. Babetê Öcalan gotî fikrî pêwîst e tu carî neête biçûk dîtin. Soz tê wateya baweriyê. Öcalan bi hezaran rûpel û pirtûk nivîsandin û tê de behsa pêwîstnebûna neteweya Kurdbûnê kir. Behsa mafên mirova, ekolojî, mafê jinê, mafê jîngehê û mafê hevcinsîxwaz yanî homoseksuela kir. Ramaneke eklektîk û berhev kirî, ava kir. Femînîzm, ekolojî, anarşîzm û peyvên civakî xistin nava têgeha Kurdan de û di nava wan peyvên wekî Girara Gavanî de mafê Kurdan yê bi serê xwe rêvebirinê ber bi wan ve berze kir. Öcalan li gorî wan peyvan xwest rêxistinê ava bike û mirovan bixuliqîne. Ev 21 salê ku ev peyvane di nava siyaseta Kurdî de tekoşîna hêzbûnê dide. Mîsoger Apo dewleta Tirka dagirker bi hev re vê xebatê dimeşînin û ew bi devê xwe hevdîtinên di gel dewletê de wiha dibêje. Tamam, bir öğretmen gibi sizlerin dediklerinizi harfiyen uygularım ve bu ayıp bir şey de değildir. Öğretmenler Nereden bilir? öğrendim ve yarın örgüte tüm bunları götüreceğim. Öğrendim, devlet budur diyeceğim. Şimdi bunda da benim şeyim yok. Şimdi benden yararlanma meselesi veya benim rolümü oynama meselesi halen beni için için yediren bir mesele. Şimdi bizimkiler anlamadı. O PKK gerçekten bir gün size gösteririm fırsat düşerse ben PKK'lerle nasıl savaştım? Eğer devletten daha fazla savaşmadıysa kanıtlayacağım size inşallah. Bi rastî jî Öcalan ji dewletê pir tişt fêr bûbû. Ne bes tenê fêr bûbû, fêrî dewletê jî kiribû. Mîzaniya di navbera PKK'ê de biyografiya serkirdeyên PKK'ê, dewlemendên baca xwe didin PKK'ê û peywendiyên PKK'ê li gel dezgehên îstixbaratî û hemû di ser navê lêpirsinê de bûn dewleta Tirka. Dewlet êdî bi xêra Apo hemû nihênî û sirriyetên PKK'ê dizane. Li ser Kurdan jî bûbû mamoste û aqilmendê dewletê. Bi taybetî jî gilî li ser başûrê Kurdistanê ji bo Tirkan dikir û digot, li başûr Îsraîliyek duyemîn tê avakirin, Kurdistaneke biçûk di tê de avakirin. Bi van gazindan dixwest berê dewleta Tirk bide ser destkeftên başûrê Kurdistanê. Wekî şêwirmendekî ji bo dewleta Tirka kar dike, bi vî şêwazî ji bo dewletê şêwirmendî dike û PKK jî rêve dibe. Leyengirên PKK her sal çarî Nîsanê rojbûna Apo pîroz dikin û roja 15 Şubatê jî dibêjin me komploger bin xistin. Apo perê jî wekî xelkê kelhê, hespê Trovayê yê Odysseus parast û. derbasî nava xelkê kirî, çawa Trovayî bi pîrozkirina wî hespî ve binkevtibin, ger Kurd jî xwe ji wan fikrên li derdora Abdullah Ocalan ava bûyî dûr nexin dê her tim de bin bikevin. Ji bo Ocalan erkên hespê Trova bikarîbe bileyîze, pêwîstî bi avakirina bingehekê dike. Hemberî hev bawerî avakirin û demdirêjî bi hev re xebatkirin pêwîst e. Ji ber vê hinek pêngavê dihên avêtin. Pêngavê yekemîn, telîmat û biryarên duy tebaxê 1999 û duy tebaxa 2002 ya. Dema mirov ji dûr ve li van dîroka dinêre, tê hizirkirin ku çi eleqe bi hev re tinîne. Lê rastî de ev her du dîrok bi hev re pir eleqedar in. Lê di navbera wan tarîxan de jest heye. Dewlet bi berdewamî dipirse ka bi rastî jî desthilata Ocalan li ser rêxistinê yanî pkk heye an ne. Ocalan di hevdîtinekî xwe de sala 1999 de vê dibêje, Guhdarî min kirin û neguhdarî min kirin wê bi cih anîna sizayê min diyar bike. Lewra jî Ocalan pêş de pêwîstî dibîne ku desthilata xwe ya li ser rêxistinê biceribîne. Pêngavê wê ya yekê biryara Tûyta Baxa 1999 jî gerîla ji Bakur şûnda vekişandinê ye. Li payîza 1999 rexmê ku çi ewlehî ji bo jiyana gerîla nebûn, bi hezara gerîla li ser emrê Apo ji Bakur vekişiyane Başûrê Kurdistanê. Di vê şûnda vekişiyanê de gorî hinek hejmarên dest me de 1500 gerîlan jiyana xwe ji dest da. Bi sedan gerîla hêja jî aqîbeta wan ne diyar e. Wekî pezê birbûyî bi fermanekî necih de hemûyan çantên xwe dan pişta xwe û berê xwe da bêdawiyê. Çi bû, çi çêbûbû kesekê nedizanî. Emre û here. Bi hezaran wendahî ne tenê ji ber tedbîrên dewletê werbû. Pkk jî bê ku ewlehiya rêkê bizane bi darê zorê berê gerîlayan da Başûr. Li ser wendahiyan parêzer dema Apo agahdar dikin, Apo wiha dibêje, Dema gerîla dizanî ku dê şer derbikeve bila teslîmî qereqolên dewleta demokratîk bibin. Belê bersiva Apo ev e bû, parêzer matmayî dimînin. Tenê ji bo Apo hêza desthilata xwe ya li ser rêxistinê nîşan dewletê bide, bi hezaran çekdar bê amadekarî ber bi mirinê ve ajotin. Dikarîn wê zivistanê bi rihetî li kampên xwe yên zivistanê bi silametî derbas kiribane. Apo beramber wê pêngava duy tebaxa 1999 avêtî ji dewletê diyariya xwe wergirt. Piştî şûnda vegeriyana gerîla temam bû, êdî pkk hatibû asta ku dewlet wê diecibîne. Dewletê jî beramber vê pêngava Apo duy heştî 2002yan biryara sêderedanê ji destûra bingehîn derxist. Anku beramber 1500 kuştiyan jiyana Apo hate garantîkirin. Ocalan ev roja duy tebaxê 1999 û heya 2002yan wekî roja cejna gula bi nav kir. Got pêwîst e roja duy tebaxê hemû Kurd wekî cejna gula vê rojê pîroz bikin. Lê rêveberiya PKK ji ber hesasiyetên çêbûyî ev biryara Apo cîbecîr nekir. Pêngava duyemîn dîzayna rêxistinê. Piştî Apo hatî girtin hemû beşên xebatê anku çiya, Ewropa û Tirkiye endamên partiyê yên tundrev hatin armanckirin. Hemû endamên rêxistinê yek bi yek berçav hatin derbaskirin. Ji endamên kevn yê ku dema damezrandina partiyê de bi hev re meşîn dest pê dike û wiha dibêje dewletê. Sıfırdırlar hepsi. Yalnız ben ortalıkta olmasam işte onun için diyorum tehlike çok büyük. Ee, benim ismimi kullanacaklar. Biz Apo'nun kardeşiyiz. Biz Apo'dan sonra birinci, ikinci, üçüncü adam geldi. Cuma. Şimdi bana göre mesela fazla politik değil yani. Parmağında oynatırlar, farkında bile olmaz. Bu kan içinde geçer. Ama benim mirasımın dörtte birini, dörtte üçünü Cuma'ya kullanılabilir. Apo wekî ku ji bo hevalê xwe dibêje hemû endamên erkên wan ji bo dewletê yek bi yek bi hûrgilî ve dibêje. Êdî dîzayna rêxistinê dest pê dike. PKK ji ala wê heya reng, arma, bername û endam û armancên wê ji laya Apo di bin çavdêriya dewletê ve ji nû ve diête çêkirin. Yên ku dijî wan biryarên Apo derdikevin yê ku yek û têne windakirin. Mînak yên biryara vekişînê qebûl nekirî û gotî em dixwazin dijî dewleta Tirkiyê şer berdewam bikin anku fermandarên eyaleta Dêrsimê Îsa Dêrsim yanî bi navê esil Orhan Îlbay û Kemal Zap ku bi navê esil Haydar Alparslan payîza 1999 û bihara 2000 de bi şik têne kuştin. Apo û pkk bi daxuyaniyekê got ev grûpe ne girêdayî me ye û çu peywendî bi me re nemayne. Bi canê xwe bedelê vê neqebûlkirina şûnda vekişandinê da. Ji xwe Ocalan ev nîqaşên li gel dewletê dikir de dibêje ez û dewlet bi hev re pkk dê bimeşînin û dibêje. Bir an önce bütün örgütü de aşağı. Dikkat et, programı bir tarafa bırakıyorum, örgüt merkezini bir tarafa bırakıyorum. Devlette her an konuşmaya hazır bir pozisyon arz ediyorum. Şimdi akıllı bir devlet adamı bunu görebilmeliydi. Bu görmek büyük yapmanız gerekir. Ve çok önemli bir örgütü önce gel devletini tanı. Devletini tanımadan sen onun ne, nesine karşı çıkacaksın? Deli misin? Evet, evet, deli derler ona. Bir defa hata yaptık, bir daha bunu yap. Piştî Apo çeka xwe ya herî mezin an ku rêxistin û endamên wî dîzayn kir, êdî ma pêngavên rojane biavêje. Ev dîroka ku dête behskirin wekî 15 Şubata komploya navdewletî ji bo Apo rastiya xwe de vegera malê ye. Ocalan bi xwe jî dibêje, Veger em di van pênc beşên nivîsa xwe de xwest cewherê vê dîrokê ji bo we binivîsin. Ya rastî vegera Apo ya ji bo Tirkiyê xirabiyek li ser Kurda kiriye. Di vê xeleqa nivîsînê de behsa hemûya nehatiye kirin. Lê belê wekî siyasetmedarê Tirk Erdal Ürünî jî gotî rastî xwediyê xwiyekê ye ku rojekê eşkere bibe. Peywendiyên di navbera dewleta Tirk û Abdullah Ocalan de heyî jî her roj ji aliyê ciwanên netewperest de diêne zelalkirin û keşifkirin. Dawî.